Lêkolînek ya ajansa Associated Press û PBS bi navê Frontline operasyonek qaçaxçiyatiya aloz ku ji aliyê Rûsya ve bi rê ve diçit tomar kiriye. Ku manifestên sexte û fêla deryayî bi kar aniye bo dizîna dexlûdanê Ukrayna ku bi kêmî ve bi buhayê 503 milyon dolaran e. AP û Frontline dîmenên satelaytê û datayên radyoya deryayî bi kar anîn bo şopandina dehan keştiyan ku dexlûdanî ji deverên dagîrkirî yên Ukrayna dibin benderên Rojhelata Naverast. Moskow ev tomete bi newehî û bêbingeh bi nav kir ku ji aliyê bazirganên zengîn û kompaniyên dewletî Rûsyayê û Sûriyayê ve tên encamdan. Hindek ji wan rastî cizayên darayî ji aliyê Amerîka û Yeketiya Ewropa hatine. Ji bo ku em nîşan bidin operasyona qaçaxçiyê çawa kar dike, me bal kişande ser sê keştiyan. Keştiya Mikaîl Ninaşêv, Fîdor û Lîodîsya. Keştiya Mikaîl Ninaşêv berî şerî ji aliyê peymankarek dewletî ya berevaniya Rûsyayê ve hate kirîn. Ev kompaniye ji ber ku çekên deryayî difirotin û dijî Ukrayna bi kar dihatin hate cizakirin. Hemî bazirganên genimî niha nîgeran in. Ji ber ku rengê beyî û tu bizanî bi kirîn û firotina dexl û danî tu harîkariya şerê Rûsya dikî. Û gelek ji van bazirganên kelûpelan li civîna kompaniyên fireneteweyî ne ku bingeha wan li Amerîka û Brazîl û seranserî cîhanê hene yan jî kompaniyên navxweyî ne. Ji ber vê yekê gelek layenên peywendîdar hene ku dibe piştgîriya vê yekê nekin. Di dema geştekî asayî de di naverasta meha şeş de keştiya nenişîv ya 170 mîtran dirêj bi rêka satelaytê hat dîtin ku barkirî bû û li wêstgeha dexlûdanê Avlîta li Sevastopol ya Krîmya ku di bin kontrola Rûsyayê de ye dema ku radyoya xwe jî vemirandibû. Piştî du rojan dema gihişte nav Deryaya Reş karmendên keştiyê radyo hel kirin. Ew berev başûr di Derya Naverast de diçû û 25 Hezîranê gihişte bajarê Dortyol li Tirkiya. Vîdyoyek taybet ji aliyê AP ve bi dest ketiye ku nîşan dide du roja piştî hingê gihişte benderê ku xwediyê wê MMK Metalurjî ye ku kompaniya berhemînana pîlay û stîlî ye. Tu dikarî van alûgoran bibînî ku genimî bi devê krênê ji wan derdixin û dixine nav kamyonan û diçin. Li gorî Incoterms, manifest durist in, gelek hêsan e. Divê ku diyar bikin kanê bar ji ku derê tê, çi tê daye û wê kî vehere. Di vê rewşa taybetî de ez bêjim ev sextekariyên me di van manifestan da dîtine ku Îran û Venezuela dikin yek digirin û her wisa Rûsya jî dike. Kompaniya MMK Metalurjî beşeke ji kompaniya Magnitogorsk Iron û AMP ku ji aliyê Viktor Rashinkov ku milyardêrek Rûsî ye û nêzîkî Putinî ye tê kontrolkirin. Rashinkov û kompaniya wî ji aliyê Amerîka, Brîtanya û Yeketiya Ewropa ve hatiye cizakirin bo dabînkirina keresteyên şerî û piştgiriya şerê Rûsya. Ji kerema xwe ji bîr nekin genim ne neft e. Di neftê de madeyê kîmyayî heye û tu dikarî bigehî wê taqî bikî. Bo nimûne nefta Îranê. Ez bawerim ku wê bo genimî zehmet be. Lewma sextekariya manifestan pir girîng e. Di e-mailekê de bo AP vê kompaniyê got ev genimê ji Rûsya hatiye li gorî daxuyaniya gumrikê wî ya nivîskî ku ji aliyê ajansa barkirinê ji me re hatiye dibêje cihê ku ev bare lê tê barkirin bendera Qefqaz e. Kompaniya Yayla Agro ku danên zuha û pakêtkirî û xwarinên amade çêdikit û li ser refikên supermarketên Tirkî tên dîtin got, Li 17 Hezîranê 8800 tonên garisî ji keştiya Rûsî ya bi navê Vîdro hatiye bendera Tirkiyê ya Bandirma. Buhayê vî barî nêzîkî 2 milyon û 700 hezar dolaran e. Standina çavkaniyên xwarinê ji xelkê sivîl li navçeyên dagirkirî û birina wan bo her cihekî din ji bo her sedemekê, ew binpêkirina çaremîn peymana Cinêvê û yasayên dagirkirinê ye. Her wisa wêneyên satelaytê û data nîşan didin ku keştiyên bariyên mezin li ber avên Rûsî bi keştiyên biçûk ve girê didin û genimî ji her du benderên Rûsya û Qirmê vediguhêzin. Piştre ev keştiye vî genimî dibin Mesrê, Lîbya û Iraqê. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.